Tamam yallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe داخل اخواني داخل داخل مش كده داخل. Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. وهيك دي اشتكي ده اينشتاين. وجعلني من المكرمين ما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. الموت وانما توفون اجوركم يوم القيامه فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز وما الحياه الدنيا الا متاع الغرور. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تاره اخرى. Ya Zeyneba keça Hemê û Hezniyê. Selam û rehmeta Xwedê Teala li te bê ya Zeyneba keça Hemê û Hezniyê. Tu vê baş zanibe mirin heq e, nizûla qebrê heq e, cennet heq e, cehennem heq e, liqabûna însanê mu'min ji Xwedê Teala re Celle Celaluhu di cennetê de heq e. Wê ji te re bêjin ma Rebbê te kî ye? Pêxemberê te kî ye? Îmamê te kî bû? Qibleta te ku der e? Birayê te kî ne û xwehê te kî ne? Bi dilekî rehet û bi zimanekî fesîh û bê tirs ji wan re bêje, Allah Celle Celaluh Xaliqul eşyaî kulliha. Allah Teala Celle Celaluh ê ku temamê mexlûqata xuliqandî ew Rebbê min e ez ebdê wî me. Muhammed Mustafa aleyhi selatu we selam pêxemberê axir zeman, pêxemberê min e Resûlê Xweda ye. Ji wan re bêje Ke'be qîbla min e, Quran îmamê min e, zilamê misliman birayê min, pîrekê mu'min xwehê min in. Îbretekê, dersekê, nesîhetekê, haziriyekê em ji xwe re nekin, em ji bîr nekin aqîbeta me tev de ev herdu metrê axê ne. Ew kesê ku li heyata dinyayê ebdîtiya Xwedê Teala kirî, ummet ji Muhammed Mustefa re aleyhî selatu weselam kirî, mislimana ji xwe re bike bira, zilam, pîreka ji xwe re bike xweh ê mu'mîne û berê xwe bide qiblê di ebdîtiya Xweda de emrê xwe derbas bike, mizgîn ji wî re qebir jê re dibe bexçê cinnetê, roja qiyametê wê çê huzûra Xwedê Teala bi serbilindayî. Em şahid in ku ev hermet bi vî şeklî bû. Ew kesê ku bixwaze roja qiyametê liqayî Xwedê Teala Celle Celaluhu bibe, gereke telqîna xwe li vê dinyayê hazir bike. Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Xweşkayî bide. Ya Îlahel Alemîn, ya Rebbel Alemîn, qebra vê hermetê û ehlê vê meqberê û miriyê me temama bike bexçekî ji bexçê cennetê. Ya Rebbî hîfza wê û me û temamê mislimana ji ezabê qebrê bike, ji ezabê cehennemê bike. Ya Rebbel Alemîn cihê ku çûyî ji cihê ku jê çûyî xweştir bike. Cîranê wê ku çûyî nav wa ji cîranê ku ji nav wa çûyî ye xweştir û qençtir û baştir bike.